بسم الله الرحمن الرحیم. مسئله که اول نوا خلق مدا بلابو که گوتن هودا پار بلدیه آدایی جزایی درکتیه و ربیه چیه اروپا تشکیل ساتنه اساسسزه بلکی هنکی به پروپوخان دهانکایی آماجلی و بیلرکاتیه کرن جبو که او نهيرتن كخلق ما ملت ما خاصة خلق فاقينه شو هدا باريرا جرمن وبري خداني كي سنجاخ بكرنا هركس لدورا هدا باري دجبه خصتن كوي عشق وشوخا خلق ما بشكينن رابون بي دروكا اوا بروبوخاندا اوا آبتنا ما ملته gerçek em rakibeki jixura nabînin em ne rakibet partiyane xeberdan ke ewa hate goyme partî ki van partiyê ku li pêşin gotiye Hudapa bi Merawî îtîfaqê bike li wira adayiyê wan cezalî biye adayiyê wan hatiye qebûlê û partîka dinêkayî jî dizke merkeza partiya xwe da tilîlî kişandine û kêf kirine gotine ku vaya adayê Hudaparê me lebiye çi ye îdî evê me ew ê xelq bide me mecbûr e bide me me qazanj kiriye halbuki em tim partî ji xwe re reqîb nizanin em reqîb nînin ji milletê re em reqîbin ji kar û îşê vî milletî re ji xizmeta vî milletî re em ji milletê xwe hez dikin milletê me ji me hez dike em bi ber milletê diçin millet bi ber me tê bi îzna Rabbê alemê di pêş da ji Hudaparê pêva ew ê di bilgê da xaseten di Güneydoxiyê da di Faqîn û Amedê da em ê ji Hudaparê pêva tu partiyê ku kar û xizmet û xebatê ji vî milletî re bikin û singê xwe ji vî milletî re vekin ew ê nemîne em îro li vir belediyecî anos kir di roya xwe da navê me û navê encümenê me temamî bi nav û swadiyê wan xwin û tu kêmayîka me tune ne di me da ne di encümenê me da me bîst û deh encümen me sê kontecan û digel min belediye başkanî û me hevdeh yedekê xwe da pirê partiya ji xwe yedeka jî nedabû pirê partiya deh sê encümen ketibûnekê encümenê xwe jî temam nekirbûn ema me digel belediye başkanî ez Abdurrahman Ortaç û sê kontecanê me Mahmud Qara Hacî Mahmud abêmiz û Abdullah û digel Barış evana kontecanê me ne digel viya bîst û deh asîlê me û hevdeh jî yedek encümenê me bê kêmayî hebekî jî kêmayî de encümenê me da jî çê nebû me temam da belediyê û belediyê jî anos kir Yüksek Seçim Kuruliyê temama jî bê kêmayî qebûl kiriye û tu kêmayîkê me jî tune ev propagandayê hatin kirin esilsizin ji bo xaseten van her du partiyê ku Faqînê da digerin ku ew me hamberê xwe dizanin wan xweste ku em jê çekilmiş bin em nekevînekê û belkî ew qazanc bikin ema em têk dane şansê wan pir kêm e şansê me elhemdulillah li pêş e bi îzna Rabbê alemê roja Hudaparê xelq ji Hudaparê hez dike û ew ê Hudapar were serê û Rabbê alemê yardimciyê qencab e û esselamu aleykum ve rahmetullah.